Dembaş bînerên Rûdaw, eger em behsa sala 2014 û hêrişa ku Daiş li serê Êzdiya rakirî bi sedan çîrokên trajîdî dihêne bala mirov. Niha em li ba Ebû Qasim yan jî Mam Xelef in. Yek ji wan çîrokên trajîdiya ku sala 2014 ew bi tevayî endamên malbata xwe ve ji aliyê Daişê ve hatîne girtin û revandin, em ê ji wî bipirsin ku çîroka xwe ji me re veguhêzê. Eger tu ji me re behs bikî li kê dera Şingalê hûn hatine girtin, çawa hûn hatin girtin û çend endam ji malbata te ketine dest DAIŞ'ê de? Li sê heyva heşt 2014 dema DAIŞ hatî, li roja sê heyvê taban DAIŞ ji xerba hat, girzerik û sîvay bûn. Me nizanîbû çawa ye, yekî tefasîl nizanîn, me karê xwe nekiribû û me nizanî. Piştî telefon û exbar ji me re hatin, keç û jina dibin û alemê dikujin û kalemêra dikujin û pîrejina dikujin û zaroka dikujin. Em em jî pişt saet 10 yan ze wekayekî noh şar bê xwe behsê em rabûn tirimpêla siwar bûn em raviyan berû çiyê. Rê nebûn em berû Kurdistanê çin an berû Sûrî em reviyan berû çiyê çûn. Em wê şevê çiyê de man heta roja di saet 10. Roja dî saet 10 telefon hebûn, telefon ji me re hatin ku rê vebûye berû Rojava, berû Sûrî. Em dagerhan berû Sûrî bi aîletên ve em şanzdeh nefer ji mala min tê de bûn. Em dagerhan li ba wê nîşan, ba wê pîra ser rê, te dî ji mêj de ser rê bû, em li wir re dagerhan nêva Dugurê û Dohlê em hîn dimeşin. Me nedî ma mevreza DAIŞ'a di rê de ya. Mevreza wan a di rê de bû, bi nêşkor hatibû. Heta min telempêlê di wan dîtin serî nivîsî bû dêre zor. Sê telempêl bûn. Û dê çaxê min dî telempêlê wan û pêşeş telempêl li pêş me jî girtibûn. Min dêwiran bi pey min ket. Li xerbî min re derbas bû, ji bin tozê ve mam ço 200 300 metrî çû ez lê nesekinîm û sekinî. Yek jê dahat Bi kesiya dêze bû ez lê nesekinîm li xerbî wî re çûm min bin tozê vehişt. Swar bû dîsa hatim ma hat. Ê bo dî de banî min kirin ku vaye hat min ajot tirampêla wê xweş bû serî bû çol ber şarê êl ba wê pîra ser şarê êl pêşan min sekinî. Ez rastin çûm balê sekinî. Gotim bi dabes da hatim telqik berda min el min neda. Dema em çûyîn wê derê ez bawer dikim 50 tirampêl bi tirsekinan bûn. Çê ji xerb ve hatî û çê şerq ve hatî û heçê hate di wir disekinandin. Em wextan teqrîben bû barê 100 tirampêlî li wê derê em gihandine yek. Û qeweta wan hat got dê le bidin dû me û me da dû wan em birin Xana Sorê. Xana Sorê li wan dikanê di cimle de hat ser rê em hemû li wir cemaandin keç, jên, zar û mêr hemû telefonê me ji me birin. Û dê caga dî got sar ban em sar bûn em çûn wê seytera mişterek. Li wir jî got dê ka heçê ji we silehek tiştek pê re heyî gelek a reşaş pê re hebûn werwer pê re hebûn me danê. Û got dê le tirampêlê xwe sar bin bidin dû me û tirampêl li nêv me de meşîn û hinek tariya me bûn hinek li pêş me bûn me da dû heta seytera şilo. Seytera şilo teqrîben dor em ez nêvê bûm min dî tirampêl li bere xerb çûn û sekinîn. Hesa telqina ji ba wan hat. Wexta dibêjim te saetekê em sekinîn. Elasas me biben Sûrî. Ez bêjim hinek şemirên me bi eco hatin ku em qebûl nakin. Elmuhim qebûl nekirin anîn Şingalê. Dema em anîn Şingalê keç û jin birin leqê da û leqa partî û şebab ji me veqetandin û em emê emrê mezin em birin wê nifûsê da. Em sê çar roja li wir de man wexta ez bêjim te em bûn nêzînga 470. Em li wir de gihanê em 24 roja li wir de man. Wê wextî rojekê leqê de hiştin û piştî hingê pa malûmat her me dihesilandin û birine sicna Badûş. Û şebab birin nêk nizanê şebab bi kî de birin heta niha jî meşhûl in. Em teqrîben bûn 470 li wê derê cakê saet çarî esir em hemû deranîne ji derva destê me û çavê me şidandin ji kuştinê re. Em man heta berê sibê. Ev şêv yek hat her kî ji me xwe min av dayê. Berê sibê ke çavê me vekirin pa destê me şidandîna. Wextê ez birîm wê derê pa li wir çavê min şidandin min dî xerbî min gelek hebûn. Çaxê sibihî çavê min vekirîn dor deha mabû. Nêzîka 150 jê birin kuştin. Em nekuştin. Em dîsa vegerandin ku efa we hat. Elmuhim em li wir de man. Em ew ê dimayîn wê derê. Her rojekê yekê na nêzînga 15 bîsta bi emrê mezinit birin wek mehkemê wek şer'î. Ê weka gotiye di meewq ê bi emrê di mezin ê digo ev aqilê van hîjê berê ya ev nafetilin ew kuştin. Baş e eger tu ji me re wisa bi kurtî hinekê behs bikî. Mesela piştî ku hûn Şingalê birîn hûn birine kê derê? Şingalê em 24 roje de wir de man em birin Qel'a Tilefer. Em çar roje di Qel'a Tilefer de man em hemû. Qel'eka wa tenga bêxelat bû. Em çar roje di wir de man em birin Kesr Mihrab. Kesr Mihrab got qerar heye heçê aîletê wî girtî çi aîlê xwe bînê ba xwe. Medreseka li vî alî Tilefer e ewela çî Tilefer destê çepê ez bêjim 3000 keç û jin wê medresê de bû. Heçê got aîlê min girtiye ço wê medresê aîlê xwe tanî ba xwe û malike danê li Kesr Mihrab û erzaq ji me re anîn û xwarin anîn û cilik anîn û her kî aîlê xwe li medresê de ma çar heyva min li wir de man Kesr Mihrab. Başa tenha meselen tu malbata xwe çilo hatine rizgar kirin û çend ji kes û karên te hêj dest DAIŞ de mane? Piştî em bi Kesr Mehra de em aîle digihayîn yek û weka gotî firset çêbû de em hinek nas nas kirin û hinek telefon me hesilandin. Wextê şebabê ji me qut kirîn şeş ji mala min nêv de bûn heta niha û mana. Elmuhim çar heyva min li Kesr Mehrab de man. Carê qirarek hat got me bine Mûsil. Em 2700 li Kesr Mehrab bûn. Her 2700 însan hemû êzidî bûn? Hemû êzidî bûn. Keç bûn, jin bûn, kalemêr bûn, ên nêv emir bûn. Ez bi xwe yek jê bûm, aîlê min bû. Qirarek hat got me bine Mûsil. Piştî qirar hatîn birîn Mûsil. 1200 li Qezilqoyo jî bû, gundikî di rexa me bû. Em ew têk de birin Mûsil û nêv xabat qaenet bêjne qaîd Galaxy. Em li wir têlêkê kin, em bûn 3700 î. Em 45 roja li wê derê man. 45 roja em li wê derê man, niza çi şixulî li ber wan bû, neço sera. Em dîsa vegerandin Heyî li Xedra, her Tilefer bes Heyî li Xedra. Û min li wir de man, Heyî Xedra de man, her kî aîletê xwe, her kî aîleyê xwe li ba yek bû. Ewaîl bûn, weka gunda bûn. Wê derê man, em teqrîben sê hêva jî li wê derê man. A digotin xelkê werin bisilman bibin û pîreka emrê wê kêmî 45 salî bê û eyalê wê nebê dibirin. Keç 10 salî, 12 salî û sere zû de birin, nanîn ba meşî. Mucahidînê di wan bûn, hineka jê hinek dikirin hedîd dan mucahidînê xwe, dan miqatilê xwe. Aqilê wan xera dikirin, digot kes nemaye û me êzidî hemû kuştin û hemû hatin ser rêya a me û yanî bi xwe hinek anîn ba me, li aîletê xwe digerihan, piştî anîn ba me, Di roja li ba min man. Yani digot êzidî mane, min got a mane. Digot pagotin yek nemaya û me hemû kuştina û hemû fetilîna. Bi wisa aqilê wan qeç bûn û tiştik nedîbûn. Aqilê wan fetilandin û tirsandin û bi vê terîqê qeneandin. Maşa mam heger tu ji me re wisa behs bikî çi salê hatiye meselen herrandin, hatiye rizgarkirin? Me ne min got ta min li Heyl Xedra bûn, firsiş me re çêbû. Telefon me hesilandin, nas û dost çêbûn. Tewasila me bi Muhereba re çêbû. Tewasila me bi mekteba Doktor Nûrî re çêbû. Bi Dihok re li mekteb mextûfatê Dihok misaedet kir. Bi rêya Muhereba li 26 heyva 4 2015 em rizgar bûn. Ez bi 42 nefera me 36 nefer li mala me de bûn û 11 12 ne li mala me jî ew jî me bi xwe re anîn em 46 rizgar bûn. Bi rêya tehrîbê û em ne berû û xerb hatin. Mevreze şêx derdanî hekim berû xerb hatvan mêr girdvan em berû şerq çûn li Keskre li wiran fetilîn gihan mehwerê pêşmerga.